Şerek kulu bajarın Bakur Kurdistan'ı bi meham berdavam kir, bixwara birîneke Kurd di dilê Kurdan de vekir. Bajarê ku şev duvdirêşte de berdavam kir, bajarê Nisêbînê bû. Li ser vê yekê piştî qedexegerîn li ser taxên Nisêbînê rabû, komeleyên koçberan raporeke berfire li ser Nisêbînê li raya giştî belav kir. Rapor, piştî encama çavdêriyeke berfire hate çêkirin. Li jineya komeleyê li ser Nisêbînê wiha got. Dema şer li Nisêbînê dest pê kir, Nisêbîn heştêjî sedan vala bû. Qedexegerîn 134 roj ajot. Li deh taxan li ser hev 10,000 xanî hilweşiyan. 45,000 ji ber neçarî hin jî venegeriyane Nisêbînê. Ji 350-yan zêdetir ciwanên Kurdan an hatine kuştin, an ji hatine înfas kirin. Piştî daxuyanî serokê komele koçberan Yılmaz Kan ji Orient News-era li derbarê rewşa penaberan de wiha got. Tişê ku me çûlîkolîn kir, em karin kî bêjin kî ji însanetiyê bi her hoy derketiye. Pirê kes tibawer bike wisa tê xanî kirin kî belkî ku nanekî veya avekî jî nikaribiye bibe têxe mala xwe bi seqetî kî wan ji warê xwe ji erdê xwe ji şeherê wan ji ava wî ji xwezayiya wî dûr xistiye û em karin kî bêje kî belkî di cîhanê de wehşetekî ava bi taha wê natiye çêkirin. Komele penaberan her wisa destnîşan kirin ku şer bi xwe re penaberiyê tîne û niha li Bakurê Kurdistanê jî şereke qirêj tê meşandin. Şer heye, şereke qirêj heye. Malbatê me giş mala xwe dert kevin, mala wan xera dibe, buwarê wan diçe, her tişî xwe wenda dikin. Îro em alî Nisêbînê, yani penaberê Nisêbînê ne, sibe evi idil be, disbe evi sur be, yani her alî de her cîda kederi. Türkiye'yi ji Ali Kürdistan'ı ji kederi ve göçberi heyese van malbata duhazınan alikarbın çünkü xabat emewe. Nivizkaro lekoliner Said Veroş dibeku penaberi her vusa xilaskırına kurditiyeye. Heke kurtcu ahafa vekatin de kurditiye vanji jarbe. U armanc eva ku kurdan ji axawan bikin da ku kurditiye xelas bikin. Em çun İstanbul'e me İstanbul kir bajareki kurd, me İzmir kir bajareki kurd. Evana derevek pır mezinin İstanbul sedi noti bir Kürt be na be bajareki Kürdistan'ı hakari Kürdeki jinemine ev bajare Kürdistan'ı çime tasavvura milleti Kürde ev aha Kürdistan'ı. Şerina bajarın Kürdistan'ı bidavi hatın. Le naha mesele penaberiye. Hevi evku her gihal ser kukwa xoşin bebe. U Kürd jehev bela vela nebin.